96 siyê Xizîranê te dît heval Zîlan çalakiyek pêkîna. Şexsê heval Zîlan û hemî şehîdê şoreşê em şexsê wê de bîr tînin şehîdê xwe em bejna xwe ber tawînin. Di qarişê komploya ser serokatiya me hate kirin. Ew ê wê komployê de heval Zîlan eyleme çalakiyê dest pê kir. Yanî çalakiyek ve dest pê kir heval Zîlan rastî jî dinyayê de deng veda. Dibe mesela ew çalakiya ku heval Zîlan kire ew qehremantiya wê kire dibe dewleta Tirka wê demê her tişt neda. Ama bi deha kuştiyê ta çêbû, birîndarê ta çêbû. Yanî bandorekî herî giran, herî mezin li ser dewleta Tirka hate çêkirin wê demê. Mesela ez bêjim çalakiyek wê demê heval Zîlan kirî cara yekê bû. Yanî dinyayê de deng veda, Tirka zata şoqî derbas kir. Ew çalakiya heval Zîlan ew rengê ku ew çûyî, ew çalakî nav dijmin de pêkî nayê. Rastî jî ji me re yanî em dijî mirinê ne ya hemî însan em dijî mirinê ne. Rêxistina me naxwazî şer biket û mesela mirin çêbî ji hemî mila ve hem kurd jî û hem tirk jî û hem çi kes em naxwazin. Bes ku dewleta tirk hema qirkirin ser kurda daye farzkirin ew demê jî me mane dayê ku ew çalakiya heval Zîlan kire. Piştî çalakiya heval Zîlan mesela ev ê diya rêxistina jin. Êdî jina xwe rêxistin kir. Şexsê heval Zîlan de ew çalakiya wê kir, ew pêvajoya ku wê dest pê kire. Mesela bi nû hecî tu bêjî rihekê tu zarokek ji nû ji dayik bikî û tu mezin bibî her tişt we di jiyanê de hemî tişt mesela Jinê nû rêxistina xwe ava kir. Mesela ewqas qehreman çêbûn, ewqas mesela vê gavê em ê dibînin şexsê heval Zîlan ew mîrasê ku wê paş xwe ve hêlayî ev e heta niha em ser riya wê em jiyan dikin. Mesela ev mesela heta niha ev şerê ku li tunêla mesela li ava şîn li çi em bêjin li Metîna Heftanîn mesela va şerê tunêla ku ewqas dijmin ew ê dî daye ser. Bêj dem hemî milet em kurda qir bike. Mesela ew ji hêj heta ne mîrazê heval Zîlan e. Bi sada wek heval Zîlan. Heval Bêrîtan, heval Zîlan, heval Sema yanî bi hezara jin ser şopa wê ev eylem mesela dest pê kir. Heta niha jî ew qas jin xwe rêxistin kirine. Şerê xwe mil mil şerê xwe dikin nizanim mesela bi serê xwe eylemê dixwe dikin. Ev hemî mîrasê heval Zîlan bû ji me re hêlayê. Tabî mîrasê heval Zîlan Rast e gotekî tiştekî ji canê min jî şirîntir heba min dê ji ber vê rêxistinê de min dê daba. Ema canê min ez wê canê jî feda dikim. Gereke vê kelîma wê mirov çi cara ji bîr neketin. Mirov çi cara xeyalê wê mesela winda neke. Piştî ku ewqas Mesela jina xwe rêxistin kir. Ewqa jin pêş keft. Jin berê te dît hem hanî dinyayê de digot jin nîne. Rast hema jin ya zarokan e û malê ye. Ê ti şexsê ewil rêxistina me hanî serokê me de ewqas deyar û ewqas pêşkeftin jinê re xwest. Û heta ku heval Zîlan û heta vê demê mesela got ez dixwazim jin jî weke insan e. Jin jî azad bît. Jin jî mesela hemî tiştê xwe de jin xwe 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 rêve bibete. Jin xwe xwe rêve bibe, jin zana bî, jin pêşkeftî bî, jin mesela di eylemê xwe de çi fedayê serê çiya bin, çi gerîlayê me bî, çi jinê ku di mala de bin. Heval Zîlan got ez dixwazim her kesek mesela jin ser vê eylema wê ev eyleme min kirin jin hemî azad bibît. Xeyalê heval Zîlan bû her kesey wekî jin mesela azad bijîte. Ne wekî kolekê hem da zalam de hem malê de hem li ciha mesela piştî stada wekî heva zîlan vê gavê jin ev e saya serê wan e vê gavê mesela em çar gotina tînine berê ew mesela hêj ew ev diya heval zîlan mîrasê ku bo me hêlayê em dikarin vê gavê xwe îfade bikin em çar gotina bînine berê ji ew jî saya serê va şehîdên me rêxistina me û serokatiya ku ew Zanabûna ku da jinê û heval Zîlan wê evê dê de dest pê kirin jin jiyan azadî vê gavê hemî cihê dinyayê jin jiyan azadî dest pê kiriya dîmey mîrasekê hey heta ku ew qas dinyayê de belav bûye jin jiyan azadî mesela her kesê dixwaze cih nav vê rêxistinê de Ji bo ku jin azad bibîtin, mesela li hemî dewletê dinyayê yabancî dixwazin bên mesela ev tişta ku dest pê kire, çimkî bingehekî azadiya jin e. Çimkî jin ji mirinê xilas kiriye. Çimkî jin ji her tişte. Mesela jin vê gavê dikarît xwe ji her tiştê xwe parêzît. Ji mirinê, kuştinê, tecawîzê, ji her tiştê. Mesela ew mîrasê va şehîdê me ye. Mesela jinê cîhanê mesela yê yabancî mesela dixwazin bên nav rêxistina me de cih bigirin, mesela perwerdê bibin ku ew jî azad bibin, ew çi nav miletê xwe de mesela bi deha şehîdê wan nav me de çêbûne. Ji bo ku ev saya serê va şehîdê di me, şehîd ev qehremanê di jin. Mesela vê gavê jin xwe diparêzîte. Ew şerê jin diket ancak mesela bi milê xorta ve Mesela dinyayê de tiştek we nebû. Mesela piştî rêxistina me, serokatiya me ewqas bîr û bawer da û gotî çawa jin jî insan e, ew jî cihê xwe di hemî cûrê mesela zanabûnê, şer, çiya û her tiştê jin cihê xwe tê de bigirît. Weke vê seyê we şehîdên me ne. Mesela ew zanabûna ku da li civakê belav bû, li dinyayê belav bû, li cîhanê belav bûyî. Ev e seh sal em mihacir in, em seh sal dijî bi dinyayê ve bi hindî rojekê emrê me hebît em ê Pê şopa heval Zîlanê wê meşin. Çimkî jiney bû ew qas îrade ew qas rê li jina vekir. Ew qas jin pêş keft, ew qas jin kevte şer de, ew qas cephê şer de, ew qas şer diket hemî mîrasê heval Zîlan û û daha ku wê hevalê wê wekî wê şêrêt ku xwe feda kirin wekî Sara nav dilê dijmin de Sara û hevala xwe xwe wê mesele eylem kire. Bi sadayê tu wekî wa vê gavê tey. Em ser şopa bimeşin hendî de em xwîne em xwîne şehîdê xwe boşnê li erdine berde. Heval em jî şexsê heval Şehîd Zîlan da û tevayî şehîda bîr tînin bejna xwe li ber giştî şehîda ditewînin. Wek hev heyva Hezîranê çalakiyê Şehîd Zîlan haqa çalakîk bi wate bû weka yanê deng da Tirkiyê da. Yanê Tirkî wer li xwe heyrîn yanê ew ê xwe veşartin hêştek kuştiyê xwe hêjmarê miriyê xwe hesab nekirin ber wek jinik çalakî kir yanê ewa wan nehat yanê çawa nikanîn gotiban hêşte kuştî û miriyê xwe aşkere bikirana yanê wek heval Zîlan rastî yanê ewk li şûn xwe hîşt taybetî ji bo jina. Yanî ji bo jinê cîhanê taybetî weke yê gotî niha weke yê gotî belkî yanî gelek bi piştî heval Zîlan çalakî kirin lê destpêkê wek Şehîd Zîlan çalakî ku wenak bi wate kir ji jina re bû yanî bû wek dibêjin perwerdak yanî yanî belkî gelek jina ji heval Zîlan perwerde dît yanî yanî mînak mesela gelek hevala wana çalakî kirin yanî hewa heval bina li bakur berî vî de heval heval rûken û hewa heval din çalakî kirin hew jî li bakur çalakî fedayî kirin yanî bi mînak yanî gelek hevalê fedayî wana eylem fedayî kirin heval Arî Mîrkan Kobanê fedayî eylem kir. Viyan Soran ew fedayî misan eylem çalakî wena kir. Yanî hew mîrasa ji heval Zîlan girtin. Yanî heval Zîlan hew çalakî kir ji me taybetî jina re niha min got jî yanî ji me re bû ew yanî wek dibêjin bû wek perwerdak yanî. Yanî heqe em jî li xwedî li heval Zîlan derkevin. Li giştî şehîda derkevin. Taybetî hev hevalê çalakî kirine em xwedî lê derkevin yanî. Ê yanî tiştê li şûn xwe hiştine ji me re. Yanî em ser wa çalakî, ser çalakî heval Zîlan, ser fikrê heval Zîlan. Em em xwe ser wê perwerde bikin wek jin yanî. Yanî ser çalakî heval Zîlan em xwe perwerde bikin. Yanî ê ji me tê xwestin ez dibêjim giştî hev yanî giştî jin taybetî ban jinê ciwan dikim. Yanî milî perwerdekirinê, milî rêxistinbûnê, milî fik fikir. Ez dibêjim yanî li bo pê şopa heval Zîlan em bimeşin. Ez dibêjim yanî tiştekî herî wate yanî herî girîng e. Keçit naka jî cinit niha jî hemû xwendevan yanî. Mesela bêjim dayikek wek min nexwendiye ez meraq dikim yanî ez dibêm xwezî min xwendiba. Mesela gelek mesela kitab hene wek dayik tu bixwînî tu hin yanî tu xwe pêş bixî yanî. Mesela nav bû va gencina yanî fersend e yanî. Mesela kitaba bixwînin, fêm bikin. Taybetî mesela ê hevala heval Zîlan hene, bi hezara hevalê şehîd hene yanî kitabên wan hene yanî. Hev hevalê nav mesela nav şehîd ketine gelek yanî ew li şûn xwe hiştin yanî. Li bû êl dû man xwe perwerde bikin ser we ew ê. Em jî ban hemû ciwana dikin, hemû genca dikin, hemû jinê ciwan. Li Başûr bîye, li Rojava bîye, li Îranê bîye, li Tirka bîye, Bakur ku derê dibe xwe pêş bixînin ser roj. Rêya heval Zîlan bimeşin.